Pir cara apo di daxuyaniyê xwe de berî ku werigirtin yan jî berî veger mala xalê xwe dema ku Şamê bû û piştî ku vegeriye mala xalê xwe li zindana Emiraliyê pir behsa Hesen Bindal dikim. Ez dema sala 1988 ez li Şamê bûm. Ez dibêm qey me ev Hesen Bindal dîtiye. Hat mala kalkê min, mala kalkê malekî vekirî bû ji PKK re nas dikin. Apo jî mala kalkê min nas dike, Cim'a û Cemîl Bayek û Kara Îlan û Kara Sovana hemû hatine wê malê, hatine li Şamê, hatine mala kalkê min. Ez jî zaro bûm me ev Hesen Bindal dîtî berî werîkuştin li Kampa Lebnanê di sala notî yekê. Birayê wî jî Hemze Bindal, evê ku we fotorî wî dît, min wî jî dîtiye. Hemze Bindal nihal Hanoverê li Almanyayê ji PKK dûr ketiye lê ew ta hiştiye, ew kontakt hiştiye. Tiştek li hemberî PKK rexne tişt nabêje, li hemberî Apo nabêje lê wekî rêxistin neendame. Ev Hemze jî çîrokek wî heye, di hebsê de bû û di hebsê de biyografîya wî ya di hebsê çîroka wî ya di hebsê de di nava PKK de nas kiriye. Têkiliyê wî û danûstandinê wî û tiştê wilo exlaqî û têkiliya wî bi mêrar e, yanî wilo li gorî înformasyonê ku ji mir hatine gotin ji kesên ku berê di zindanên endamên PKK bûn di zindanê dewleta Tirk dimane ku ev Hesen Bindal CVya wî, biyografîya wî reş bû. Heta rapor jî li hemberî wî hatiye hildan. Ez behsa Hemze dikim. Dema ku zindanê de bû. Piştî ku ji zindanê dertê hayê Apo ji çîroka wî heye, ji rewşa wî heye. Rewşa wî ya civakî, rewşa wî ya exlaqî di hundirê zindanê de hayê Apo rapor ji Apo hat îşandin dema ku Apo li Şamê bû. Ev ya dema ji hemsê tê serbestberdan Hemze Bindal Apo çi dike? Apo wî tîne dike şofêrê xwe û dike wekî parastvanê xwe, güvenlîka xwe wekî bakurî dibêjin yenî. Kî? Hemze Bindal. Îja şofêrê berpirsyara û ne tenê şofêrê, şofêr û parastvan e Apo herekî derê ev Hemze Bindal dibe wî parêze. Yekî din jî heye Hemîd ji Qamişlo nihal Almanyayê. Ew jî çîrokê Apo baş dizane, ev Hemze jî çîrokê Apo baş dizane. Yekî dinî ji Kobanê jî hebû, Ehmed. Ji nav PKK raviya, keçekî Qamişlo bi xwe re revand, rewşa wî nediyar e. Hin dibêjin PKK wî tesfiye kirî, wî kuştî, wî û rewşen. Hin dibêjin na. Rewşa wî nediyar. Lê evê ez mebesta me ev kesê ku nêzîkî Apo, şofêrê Apo yekî din jî heye ji Farqînê ye. Mêrê Mizgîn Amed min navî wî Rêdar, navî nema tê bîra me, navî Rêdar jî hebû. Ev hemû evê kesê ku têkiliya wan di dwarê şofêrtiyê de û kontakta wanî bi Apo re dîrekt hebû û demdirêj çîrokê Apo nas dikin. Meselê Apo nas dikin. Qebhetê Apo jî nas dikin. Hemîd jî nas dikana li Almanyayê gibaxe gelek mesela dizane. Dikarin yenî ev kesên han dikarin gemara Apo, têkiliyê Apo, bi jinar re, bi mêrar re, bi çi şêwazî dikarin biaxivin. Ev Hemze Bindal jî nedûrî vê rewşa haneyê. Wekî şofêr, wekî parastvan û wekî din.
Di medya Tirk de pir behsa dewlet baxçelî û şofêrê dewlet baxçelî tê kirin. Şofêrê dewlet baxçelî çi bû? Hemze Bîndal ew bû. Ev enformasyonên ne ku ez ji ceb xwe dibêjim, enformasyonên ê ku ji nava PKK hatiye gotin. Lê dema ku ji ev kesên han, ev ê kesê ku ji PKK dûr dikevin, bi taybet ev ê nêzî Apo, şofêr yan jî parastvan naaxivin. Binêrin ev kesên ku ji PKK qut bûne yani ne şofêr bûn, ne parastvanê Apo bûn. Di nava medya PKK de bûn, di nava Komîta Navendiya PKK de bûn, berpirsyarê eskerî bûn. Bi şiklekî ji şikla her tim Apo nedîdîtin. Tim ne li cem Apo bûn. Apo li Şamê çi dikî çi nake, ji kîjan malê diçe kîjan malê van meselê hanê nedizanîn. Dibihîstin, ji wan re dihat gotin lê nedizanîn. Dibi ku meselen ew Xelîla Taş niha li başûr û derdikeve li ser rûda û diaxive û lê tiştê Apo ku ew hinek tiştî wî dizane, Apo jî gelek tiştî wî Xelîla Taş dizane. Yani her du dizê qulekîn yani û ji xwe her du jî ji orfan e, meselê hevdû baş dizanin. Lê tiştê ku wekî şahid ji bo wijdanê xwe rehet bike, ji bo dîrokê rabe tiştekî zelal û dîrekt ser Apo bêje, nabêje. Newêrin jî, ditirsin jî û naaxivin. Çawa niha ev Hemze Bîndal bêdeng e, ji xwe re bi jiyana xwe, bi karê xwe û mala xwe mijûl e, evê din jî di vî warê hanê de ne. Ev kesê ku şofêr, parastvan, bi Apo re diçûn dihatin, vana naaxivin. Yek di sala ew jî ji Nisêbînê bû ji Orhan. Ew jî şofêrê Apo bû, hat gotin ku di bûyerekî trafîkê de jiyana xwe ji dest da. Rastiya wê bûyerê jî çi bû? Sala nod û yekê de kes nizane. Dibêjin ku bûyerekî trafîkê heta bûyera Hesen Bîncal ku Şahîn Balîç Metîn pê hat gunehbarkirin û Metîn hat tasfiyekirin li bi hiceta ku hevalê Cîtemeyî û hevalê dewleta Tirk e û dixwest Apo bikuje lê Hemze Bîndal hat kuştin û ev çîroka ku di nava dîroka PKK de hatî gotin hemû derew. Yani roj bê gerek ev dosya hemû vebin û werin naskirin. Hem ji aliyê cinayet, hem ji aliyê civakî, hem ji aliyê exlaqî dîroka reş a Abdullah Öcalan ku salane rojbûyîna wî rojbûyîna Rojhilata nabîn. Divê ev mesele wê roj wê bê, van hemû dosyayê han, van rûpelên han, vê dîroka tarî, vê dîroka bi dizî a nayê gotin ji raya giştî re eşker e.